Carekê Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam destê min girt û got, Wellahî ya Muaz înnî uhibbuk. Gotê Wellahî ya Muaz ez heşta dikim. Muaz jî gotê Ya Resûlallah ez jî wisa heşta dikim bi Xwedê sîn xwar. Piştî hingê Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam gotê, Usîke ya Muaz la tede' fî duburî kullî selatin en teqûl Allahumma e'innî ala zikrîke we şukrîke we husnî îbadetîk. Ey Muaz, evî zikirî ji bîr neke, daîmen piştî nivêjit ferz bêje. Vice aya dubur kulli salat aya piştî silavê yan ji berî silavê ye, yanî îhtîmala her du kayê tê de hey û hindek ulema yanî tercîha wê çendê dikin û dibêjin ku piştî nivêj ye. Ew e mirov bêjitin Allahumma e'innî ala zikrîk, ya Rebbî harîkarê min be li ser zikirê te, li ser zikirê te ya Rebbî tu harî min bike, Allahumma e'innî Ala zikrîke we şukrîke we husnî îbadetîk. Ser şukra te ku ez bişim şukra te bikim û her wesa bi duristahî û îbadetek baş û durist bo te bikim ya Rebbî. Ev e hemî delîl e ser çî? Da Xwedê Teala harîkarê mirovî be. Da mirov daîmen daxwazê ji Xwedê Teala bikit ku harîkariya mirovî bikit.